Min li ber bahrê çend masiyên xweşik dîtin. Ji dil çawa bû? Masiyek jê rengorengo û pir mezin bû. Min jî wê rojê komek masî dîtin. Wek refeke masiya digeriyan. Ev masî di bin avê de qet aciz nabin gelo? Bi şeref ez bûma ez ê ji aciziyê biteqiyama. Ka lê binêre, kosiyek! Ev kosiyek e. Lê çima ewqas cuda ye? Ev kosiyeke çawa ye? Kosiyê ku me berê dîtibû tê bîra te? Ling û qalikê wî cudatir in. Tu dibînî milên wî wek perên masiyan in. Belê! Lê me ew kosî li daristaneke ku ji behrê pir dûr dîtibû. Lê ev ber bi behrê ve diçe. Lê ku bi soberiyê nizanibe. Ez dibêm qey zane ji ber ku perikên wî hene. Wî! Belkî ev kosî di avê de dijî. Silav hevalno. Hmm, ez dibînim ku hûn hê nû kûsiyekî dibînin. Erê! Te qet nedîtibûn? Helbet min dîtibûn. Ev kûsiyek e û di behran de dijî. Lê ew niha li bejahiyê ye. Ê niha ne di behrê de ye. Ji ber ku hat hêkên xwe veşêre. Req di behran de dijîn û tenê ji bo ku hêkê xwe veşêrin ji behrê derdikevin. Û ferxikên ku ji hêkê derdikevin jî diçin dikevin behrê. Me berê jî li daristanekê reqek dîtibû. Erê, lê ew ne req e, ew kosî ye û ew li bejahiyê dijîn. Nexwe ev kosî soberiyê zane? Helbet, hemû fonksiyonên laşê wî li gor vê çêbûne, eynî wek masiyan. Dikarin di avê de soberî bikin û di avê de nefes bistînin. Lê masî nikarin derkevin ser axê. Belê, her heywanek di derdorên cuda de dijî. Yanî jîngehên wan heywanan hene. Hin heywan li bejahiyê dijîn, hin heywan jî di avê de dijîn. Hin jî hem dikarin li bejahiyê, him jî dikarin di avê de bijîn. Ji ciyê ku lê dijîn re jî hebîtat tê gotin. Ji ber vê gelek hebîtat hene. Hebîtatên çolî, hebîtatên daristanî, hebîtatên avî, hebîtatên tundrayî, hebîtatên bajarî. Û di hebîtatekê de gelek cureyên zindiyan bi hev re di nav hevsengiyekê de dijîn. Hemû wek parçeyên tevahiyekê ne. Ji bo jiyana xwe bidomînin, pêdiviya wan bi hev û bi hevsengiya hebîtatê heye.